olan pozitif bir yaklaşımı, kuşatıcı bir dil. لأنقرة پایتەختە ترکیە بە پێشەنگیە کۆمەلەیە دەموکراسی و یەکیتیە و سەرۆکاتیە وێ پارلەمەنتەری بەریە ئاک پارتی مەحمەد مەتین هەردەکەم ji bo Kureyên çareserî bû pirsa Kurd bêdiyarkirin û daxwazên gelê Kurd bên destnîşankirin, komxebata bi navê Kurd çi dixwazin hate sazkirin. Endamê lijneya birêvebir a nawendiya AK Partiya Orhan Mirolu, parlementerê beriyê HDP û damezrînerê Partiya Dengê Tirkiye Müslüm Doğan, Serokê Hüdaparê Zekeriya Yapıcıoğlu, komeleyên lêkolînên Kurdî, nivîskar û lêkolîner beşdarî wê komxebatê bûn. Serokê Komeleyê Mehmet Metin dazanîn ku bi du armancan wan ev komxebat ava kiriye û bû çareseriya pirsa Kurd pêwîstî bi du tiştên nû hene. Yani kadim Türk-Kürt kardeşliğini yeniden diriltmeyi amaçlayan. Armanca me ew ku em biratiya qedîmiya Kurd û Tirkan careke din zindî bikin. Di sed saliya Tirkiyeyê de Kurd çi dixwazin û di destûreke nû de Kurd dixwazin çi guherîn bêkirin, li ser van mijaran me ev komxebat ava kir. Bêguman ji bo pirsa Kurd bêçareserkirin û daxwazên Kurdan bên cî bi cî kirin, pêdivî bi destûreke nû û proseyeke nû ya çareseriyê heye. Serokê Hüdaparê jî diyar kir ku gelê Tirkiye çi dixwaze Kurd jî van mafan dixwazin. حقیقت چه به امجیاو حقیقت ترک چه به اکورجیاو و کرچه دخوازن ده چش تر هوا اجوی دخوازن ام براون لازم حقوقی بجیبه نگو بتنی بدفکی هر چقدر کرد داو حقی خو بکن بدفکی بجن ام برانه لحقوق براتیه حق براتیه بجی نه کرد بيدخوازن لازم او حق وحقوق بجيبه لقول ده سيرة إيرو غير تركيا تزمان نكارا وقت زمان زك ماكي فري حملاتيا بكرن لازم دستور بگورن. Parlamenterê berî HDP Müslüm Doğan jî di komxebatê de dazanîn ku Kurd di serî de perwedehiya zekmakîn, fermîbûna zimanê Kurdî û bi yasayan mîsogerkirina mafên serekî jiyanê dixwazin. Ji bo wê yekê jî lazim e desilat û muxalefet bi wêrekî tev bigere û gavên girîng bawêje. Li Tirkiyeyê yek ji mijara sereke ku bi salan nehatiye çareserkirin pirsa Kurd e. û di konferansa îro de jî ji bo ku ev pirs bê çareserkirin rê çareserî hatin nîqaş kirin. û rojên pêşiya me de jî di serî de li Diyarbekir û çend bajarên Bakurê Kurdistanê jî dê çalakiyên bi wî rengî bên li darxistin. Vural êrişmiş. Kurdistan 24 Enqere.